Hevseroka Ofîsa Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed got pêwendiyên rasterast di navbera wan û Tirkiyê de hene, êdî navbênkar tune ne, dîrekt bi Tirkiyê re didin distînin. Herwiha dibêje HSD çekên xwe danayne. Îlham Ehmed got aramiya li Rojavayê Kurdistanê heye tiştekî baş e û pêwîstiya wan bi hevahengî û pêwendiyên bihêztir li gel Tirkiye heye. Dibêje eger Tirkiye bixwaze ew dikarin şandekê bişînin Enqerê. Dibêje li Sûriyê pêvajo cuda ye, HSD çekan danayne, HSD tevlî artêşa Sûriyê dibe lê çekên xwe teslîm nake. Îlham Ehmed got, danûstandinên bi hikûmeta Sûriyê re hene û ew danûstandin jî berdewam dikin. Li gorî amarên herî dawiyê ku Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan belav kiriye, di şerê Swêda de Derdora 516 kes hatine kuştin. Niha bi sedan term li ser cadan li erdê mane. Hikûmeta Sûriyê jî neçar bû piştî êrişên duh yên Îsraîlê li ser Koşka Serokkomariyê, li ser Wezareta Berevaniyê, li ser Serok Erkaniya Sûriyê êdî hikûmet neçar bû hêzên xwe bi temamî Swêde bikişîne. Bi kêmanî yanî nêzîkî 100 kes ji sivîlan, ji şervanên Dirûzî hatine kuştin. Derdora 189 serbazên hikûmetê hatine kuştin û bêhtirî 20 çekdarên bedewî jî di nava kuştiyan de hene. Di êrişa doh ya Îsraîlê de bi kêmanî 15 leşkerên hikûmetê hatine kuştin. Îsraîlê careke din êrişî ser hikûmeta Sûriyê kir û got eger hêzên Sûriyê ji parêzgeha Swêda venekişin wê êrişên Îsraîlê berdewam bikin. Şervanên Dirûz li nav avahiya parêzgehê li navenda bajarê Swêdayê ne. Ev dîmen piştî vekişîna hêzên hikûmeta Sûriyeyê ne. Piştî valabûna bajarê Swêdayê ji hêzên artêş û ewlehiya giştî ya hikûmeta Sûriyeyê, şervanên Dirûz li nav bajêr digerin. Mehnî û mereqet ê ehlî, mehnî û mereqet. Bobelatek bû û derbas bû, kesûkarê min. Bobelatek bû û derbas bû. Me gote wa, bi Xwedê em dê vegerînin. Bi Xwedê em dê vegerînin û eger Xwedê bike me soza xwe anî cih. Em niha pişkinînê li cadeyên Suweydayê dikin. Texmîn dikim ku di nava demjimêrekê de em dê xilas bikin. بصور لانه الشوارع مليانه جثث. Derbarê qurbaniyên şer de Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirov ragihandiye ku ji sibeha sêzdehê vê mehê ve 374 kes hatine kuştin, 107 kes xelkê Swêdayê ne. Ji wan 28 kes sivîl in. Di nav wan de çar zarok û çar jin hene. 207 ji wan ji hêzên hikûmeta Sûriyeyê ne. 18 ji wan bedû ne. 15 di êrîşên Îsraîlê de hatine kuştin. 27 kes bi meydanî hatine îdamkirin. Çar ji wan jin in. فقررنا تكليف بعض الفصائل المحلية. Serê sibeha Pêncşemê Ehmed Şerê Serokê Demkî yê Sûriyeyê ragihand ku wî erkê parastina ewlehiyê li Swêdayê bi grûpên xwecehî û şêxên Dirûzan hilpesartiye. Hêzên hikûmeta Sûriyeyê jî bi tevahî ji parêzgeha Swêdayê vekişiyan. Hisên Omar, Rûdaw. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka Tammy Bruce jî ji Rûdawê re got, Amerîka hewlên xwe xurt kirine ji bo dawî li aloziyên li başûrê Sûriyê were, mebesta wê parêzgeha Swêde ye. Bruce dibêje, ew hêvî dikin ku di çend demjimêrên bê de pêşketineke baş di wê derbarê de jî çêbibe. Tammy Bruce dibêje, dibe ku hevtêgihîştineke şaş di navbera Îsraîl û Sûriyê de hebûbe. Regarding the situation in Syria. Derbarey rewşa Sûriyê, me guh li wezîrê derve bû di dema civîna îro ya Koşka Spî de got aloz e. Wek ya zelal e, evên henê hemû rikaberiyên dîrokî û yên dirêjxayan in di navbera grûpên cuda yên başûrê rojavayê Sûriyê, xelkê deştê û komelgeha Drûz de. Ev bûye sedema rewşeka nexwestî û wisa diyar e ku têgihiştineke şaş di navbera aliyê Îsraîlê û aliyê Sûriyê de heye. Ji ber wê jî bi dirêjahiya şeva din li gel her du aliyan em di peywendiyan de bûyn. Bi nerîna me bi rêya gihiştina bi kêmkirina rastîn ya aloziyan de. Piştre hêvîdar in vegerîn ser arasteya alîkariya Sûriya bo avakirina welatekî û dirûstkirina rewşekê li wê derê li Rojhilata Navîn gelek cêgirtir bîtin. Ji ber wê jî di çend saetên bê de em hêvîdar in hindek pêşketinên rastîn bibînin bo bi dawîanîna evê ya ku di çend saetên borî de me dîtî. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan ji YPG'ê xwest ku êrişên êrişa Îsraîlê li ser Sûriyê weke derfetekê, fersendekê bi kar neyne. Dibêje her gaveke şaş di vê qonaxê de wê metirsiyên mezin bi xwe re bîne. Fidan got ev demeke dirêj e Îsraîl aramiya li herêmê xerab dike û Tirkiye nikare çavên xwe li hemberî êrişên Îsraîlê bigire. Li ser YPG'ê Wezîrê Derve yê Tirkiyê eşkere kir ku ew dibihîsin YPG di nava liv û tevgerê de ye. Di vê rewşa hesas de ji YPG'ê tê xwestin ku helwesteke avakar nîşan bide.